Radyo Bûyer FM. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz ev dem û hemû demê we kêf û xweşî bin. Bi we re me carek din Qadir Egîd di xelekek nû de ji xelekên bernameya Wêjename ji bajarê Qamişlo li ser Radya Bûyer FM 103.5 hûn bi xêr hatine. Ji xwe bernameya me, wêjena me bernameyeke wêjeyî heftane ye derbarê wêje, helbest, nivîs, çîrok, roman, fliklor û her tiştê ku bi nivîs û wêjeyê bi girêdayî têkildar e. Her hefteyê mêvanek li stûdyo amade dibe, derbarê nivîs û jiyan û berhemên xwe diaxive. Em pirsên balkêş jê dikin derbarê van nivîs û berheman. Her wiha em vê sehbeta xwe ji ber jî parve dikin. Belê guhdarên hêja bernameya wêjena me her roja şemiyê demjimêr 7:30 êvarî bi dema Qamişlo. Kesê bixwaze li me guhdar bike hûn dikarin me guhdar jî bikin û ji me re binivîsînin jî. Li ser rûpela me ya Facebookê Bûyer Press slash Erebî, her wiha nimra me ya WhatsApp 0938 280 814 û nimra erdê 429 101 ez ê wan dubare bikim, Rûpela Facebook Bûyer Press slash Erebî, nimra WhatsApp 0938 280 814, her wiha nimra erdê 429 101. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, çopînerên Radya Bûyer FM, ta ku em û hûn mêvanê xeleka xwe ya îro nas bikin, em bi hev re vê rapora hanê temaşe guhdar bikin. Kilîla dîrokê orkêş, şûrkêşa çîrokê orkêş, ritma dilê vî welatî, perestgeha rokê orkêş. 4000 sal in te manda momeya kultur û çanda, di nav dilê zindevista te ronî li Kurdistan da. Tev ku ne li Amûdê ji dayik bûye lê navê xwe kiriye Evdalê Amûdê. Ji ber ku pir jê hez dike û pê ve girêdayî ye û dibêje eger min koça dawî kir jî navê Amûdê li ser eniya min binivîsin. Helbestvan Evdalê Amûdê yan jî Bavê Tarî weke ku dixwaze bê naskirin di sala 1961 de li bajarê Serêkaniyê ji dayik bûye. Di sala 1967 de malê vediguhêzin bajarê Amûdê û biryar û sozê dide ku qet jê dûr nekeve. Di sala 1980 de dest bi nivîsa helbesta kurd kiriye û bi taybet ya stranî. Lê dûvre berê xwe dide helbesta rexneyî û pênûsa xwe di riya helbestê re dixe xizmeta milet û civaka xwe de. Di ser 700 helbestî nivîsiye, lê hîn hemû destnivîs in û bi hêviye ku rojeke bikaribe wan çap bike û bixe pirtûkxaneya kurdî de. Helbestên wî bûne stran û hunermendên mîna Zubêr Salih, Lîlûz, Ehmed Silêman, Nûrî Elî, Ebdilqadir Bavê Felek û gelek hunermendên din jî stran e. Ferhengek erebî, kurdî bi navê Sîwan. Ji peyvên gerra xwe ya li dirêjayiya deh sala daye hev. Her wiha bi qas pirtûkekê pend û metelokên kurdî jî berhev kirine. Helbestvan Bavê Tarî ne endamê tu yekitiye nivîskara ye û naxwaze bibe jî. Dibêje tenê wijdanê gelê xwe me. Ew niha li bajarê Amûdê dijî. Belê guhdarên hêja carek din hûn bi xêr û xweşî hatine. Bernameya wêjename dest pê kir. Nemreya telîfonê kesê bixwaze têkiliya me re bike 429 101 û ya WhatsApp 0938 280 814. Hûn bi xêr hatine. Çavê xwe li bajarê Waşokanî li jiyanê vekiriye. Her wiha beşek ji zaroktiya xwe li wir qedandiye. Yekem helbestên xwe di bin siya girê Şermola de hûnandine. Ew dibêje helbest û huner cêwiyê hebin. Eger helbestvan ewr be hunermend barana wî ye. Di ser 700 helbestî re nivîsiye lê mixabin hemû hîn li ser kaxeza û destnivîs in. Helbesta xwe di sala 1980 de ya bi navê Em çar in û ew çar in, her çar bi hev re neyar in nivîsiye û gelek komên filklorî ev helbesta han kirî stran û stran in û heta niha jî tê strandin. Nivîskar û helbestvan Evdalê Amûdê yan ku weke dixwaze bê naskirin, Bavê Tarî îro mêvanê bernameya wêjenameyê ye li bajarê Qamişlo li stûdya Bûyer FM tu bi xêr hatiye. Xêr xwe te bi spas mamoste. Gelkî bi xêr ser çavan. Spas ji bo te. Evdal û Tarî. Di navên, di têgehên bi xemgîniyê ve, bi êşê ve, bi kul û derdan ve, kul û derdên hezar salan ku ta niha Kurd wan dikişînin girêdayî. Çima Evdalê Amûdê û çima bavê Tarî? Ma yek ne bes bû, Evdalê Amûdê tenê ne bes bû. Fermo. Dizanim mamoste ji pêşinde de berî gişî spas Ji bo vê qenata pîroz. Spas. Spas ji bo hemû guhdarvana jî. Yanî û ne carekê jî. Helbestvan mamoste helbestvan wek momya ye. Rast. Xwe çewitîne ji bo derdora xwe rohnî bike. Rohnî bike. Ji bo vî hawî tim û daîm xwe dibîne rohniyek ji bo vî miletê xwe, ji bo gelê xwe. Ji bo vî hevî ez jî ketim bin bandora êş û azar û kul û derda. Lê hema Evdal tedî bi erebî ebd e. Îca min xwe kir Evdalê Amûdê. Bi rastî ez Evdalê Amûdê me û tarî jî navkî jê tune. Nav Kurda de. Jê tune. Min dixwest wilo bi balkêşîkê, cankêşîkê bide. Belê. Ez bo vî tiştî. Evdalê Amûdê li wek me da xuyakirin raporê jî de û di pêşkêşkirina te jî de li bajarê Serê Kaniyê ji dayik bûye. Lê biryar da piştî ku hat Amûdê, got li Amûdê min nekev ji Amûdê li Amûdê bimîne. Û wesiyetiya wî, tembîniya wî ji kesê derdorê re got navê Amûdê li eniya wî Bê nivîsandin piştî koça dawî, piştî temenekî dirêj em ser dixwazin. Ev çi hezkirina ji Amûdê re, hezkirina bêhempa? Zanim mamoste, Amûdê li cem me bi rastî serekê helbestê ye. Li cem me Amûdê. Gelek tiştê bi ser Amûdê hene. Û Amûdê temenekî wê dirêj gelek car agir pê ketî, şewitî û rabûyê û û astengî û ambargo û atişana giş li ser Amûdê çêbûne. Ekîd wê tiştek be heta atişana pê dibin. Li çi em dibînin jî kesê Amûdê taban ji bo her kurdekî silavê min hene lê hema Amûdê taybetmendîk wê heye. Ez wê dibînim stûnek ji bo vî welatî. Ez kurdekî her kurdekî ji Amûdê dibînim hundirî wî şoreşek tê de ye. Hundirî wî tije êş û azar û kul û derd in. Ji bo vî tiştî ez gelekî bandora Amûdê li min heye û helbet û ez ji wa şûkanî mamoste wa şûkanî Ew jî ciyê Kurda ye. Lê Çermola, Orkêş, li cem me bi rastî ciyê pîrozbahiyê ne. Kêfa min gelek ji wan tê. Serê min ji wan daketiye bi rastî. Belê guhdarên hêja dubare dikim kesê dixwast têkiliya me re bike nimra erdê 429 101 û a WhatsApp 0938 280 814 em diçin nav birek kurt û em vedigerin. Belê guhdarên hêja carek din êvar baş bernameya wêjena me ji Radya Bûyer FM û mêvanê xeleka me ya îro helbestvan Bavê Tarî. Birêz Bavê Tarî yan jî Evdalê Amûdê. Tu dibêjî, Ez pêmayê Cezîrî me, meyfiroşê Herîrî me, pênûsa Ehmedê Xanî me, ji derya Feqe yan jî Feqeye ez tî me. Û tu berdewam dike heta tu dikê Seydayê Keleş û Ehmedê Palo û Rehmetê Ferhadê Eçmo heya dawî. Rast. Mebesta te ji vê helbesta got hemû navên van helbestvanên gewre. Ez guman dikim taybet helbestvan te têr derbas kir, ne kesên welatparêz em bêjin yan jî siyasetmedar bes tenê helbestvan. Mebest û armanc jê çi bû? Mamoste helbestvan li cem me tiştê herî pîroz. Li cem me helbestvan kesê re ji peynûsê û helbestekê ji hestê xwe binivîse. Li cem me Mezin e. Ez wî yanî bibûrin di ser mirovantiyê re li cem me. Nerîna min e û kesê helbestvan wexta ji hestê xwe dibêje her ke ji ber vî hawî bi kêfa min gelek ji helbestvan re tê û helbestvan bêtir yan tu niha tu wan tu wan vetpexirîne helbestvan wan hiştî ev ziman bibîne mamoste. Bere kes neke keda xwe. Wan hiştî ev çanda han. Tê binere di stranê şera de di stran mane helbestvan re gotin qala te nûrê û teşiyê û bi dolabê û ev tişanan Dîrok û kelepora kurdî giştî riya helbestvanan re. Ji bo vî hewî ez helbestvan muqedes dibînim rastî. Bê yanî bê cûdayî ji biçûka heya mezin a. Çi kes yanî ji pênc şeş sed salî ji Cezîrî de heya nemir Ferhadê Eşmo di van tişan ez wan bi rastî cihê pîrozbahiyê ne. Ji bo vî hewî Kêfa min gelkî ji helbestvan hat. Belê. Ev hemû kesê te nivîsandin navê wan, te anîn ziman, hema pirraniya wan feqîriyê û xerîbiyê û mişextiyê de koç kirine. Tevayî. Û tu dayî ser riya wan jî. Wa rast. Û ez ne poşman im. Tu ser vê yekê ne poşman î. Baş, me behsa van helbestvanê hanê kir, em dixwazin di vê helbesta ji me re berdewam bikin. Min serê wê got, eger amade be em Bijî, bijî ji te re. bixwînin. Ez pêmayê Cezîrî me, meyfiroşê Herîrî me, peynûsa Ehmedê Xanê ji derya Feqê ez tî me. Cegerxwînê xwîna ceger da ser gulê hezar keder, neh çirê neh çir û mûmê vê ketî ronî da rêka bê veger. Nalbend bi wî zarê şêrîn. Li dotmamê dikir qêrîn, evîndarê cana xwe bû bi wê xama perî zêrîn. Me li Nûriyê Hesarî ne rawestî ji vî warî, ji vî barî, hezar gulê renga renga gurzek tenê kir diyarî. Tîrêj çiqas pesindar bû, dil tije êş û azar bû, li gel bûka destbixêlî li guhestinê neçar bû. Lê hêminê Mehabadî. Gurzê şoreşa azadî çavdêrê samc û rastiyê ketibû xulmeta qadî. Bêbihar rabe ji gorê. Bê bihar rabe ji gorê waşûkanî ketiye torê. Bihar û çem lê ziwa bûn ketine bin zilm û zorê. Emerê lalê tu kanî. Emerê lalê tu kanî te jî da dû vî kerwanî. Bi strana eylê gulê çi şêrîn e ji wî zimanî. Palo koçero tu kî bû? Palo koçero tu kî bû? Di nav avê de tu tî bû. Kelejandina dilê te daxwaza te yekîtî bû. Keleş te zû ji nav me bar kir. Te min xemgîn û neçar kir. Tu çû dîlber li pê te ma, te ew mijûl û xemsar kir. Sebrîn nedî xweş biharek. Rist û helbest kiribû barek. 82 sal lê derbas bûn, mûma wî vê neket carek. Ferhadê Eçmo ma stêr. Ferhadê Eçmo ma stêr, wî nivîsî ristên ji zêr. Mixabin lê sed mixabin, ew bû goreyê penceşêr. Evdal im, evdal im pêmayê we me û ne bêhnek ji bayê we me. Li hicra we dergevan im, zixurek ji çayê we me. Hêvîdar im ez ji Xwedê, bi rist û xwêdan û kedê, êş û jana we dikişînim, hale dibigihînim ser sedê. Ez im Evdalê Amûdê, hezkiriyê al û sirûdê, hezkirina we, hezkirinê helbestvana we, bê derman, bê şens im û bê siûdê. Evdal û Siûd jî di her navê xwe derbas kirine. Rast. Belkî gelek nizan navê te yê fermî Siûd e. Ew Siûd em tune mamoste. Û Siûd tune yî. Tune. Belê mamoste ew qas navên helbestvanên kurdî û klasîk nivîsand hin ka ji wan vê devê nûjen jî nivîsandiye. Nivîsê xwe de diketî bin bandora kesekî ji van de. Do rola kesekî ji wan te bûye. Rastî mamoste ez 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 ne qirşikek ji bêndara van kesan im lê mixabin çilo yê mamoste min ji wan re nexwendiye bi rastî û kêmayîkî belkî. Bes min xwest pirsekê bikim tu kurdî xweş dixwînî yan tu li gor tîpê erebî dinivîsînî? Ez bi sormancî dinivîsim mamoste. Tîpê erebî. Ez neketim bandora wan ji bo ez wek wan nekim mamoste. Yanî bandor bandora wan bi rastî li min nebûye ji alî helbestê de. Lê bandora wan î kesayetî li min bûye. Belê belê. Em berdewam bikin çi helbestek din ya em pirsekê ji te bikin. Kerem ki fermo. Her kesê helbestvan ku dest bi nivîsa helbestê dike berê xwe dide helbestê taybet kurd pêşî berê xwe didin helbesta nûjen ya wilo gelemşe ne sermovka ne klasîk ne rêzbend ne bi qafiye ji ber a herî hêsan ew e lê te berê xwe da a herî zehmet û Barkêş. Çima? Te çima wek kesî din te? E mamoste çi tiştê heye mere pê tirî amûdkî bazar. Divê mere pê nete'bi nexweş. Yanî gi baxwe necû û qirka te dimîne. Tiştêk mere pê bite'bi bawer bik bi çêj wilo bi çêj bi tam xweş. Ji bo vî hawî taban silavên min ji gişar hene. Ê me ev helbestê nûjen ez bi rastî Ez ne hezkiriyê wan im. Silavê min gişar hene lê ez ne hezkiriyê helbesta nûjen im. Yani çi tedî ereb dibê quwet şa'r fil qafiye. Belê. Em ê te li vir xwe bikin, guman dikim telefûnek me re ye. Elo êvar baş. Çaxê we bixêr. Gelkî bixêr serçava. Êvar baş in. Serçava. Kî me re ye? Ebdiselam Xoce bi te re ye ji Amûdê. Ehlen mamosta Ebdiselam Xoce ragihêner û helbestvan. Serçava gelkî bixêr. Spas. Gelkê Qadir ez vê bernameya te pîroz dikim. Spas. Bi rastî kedek baş hûn dikin ji bo pêşxistina rewşa wêjeyî li Rojava. Spas mamoste. Her wiha bi rastî îro bernameya te jî taybetmendiyek wê heye ku te bavê Darî Hewdalê Amûdê kiriye mêvanê xwe. Belê cê serfiraziyê bi rastî. Belê bi rastî Qadir di pêşgotina xwe jî de te anî ziman ku bavê Darî ne girêdayî ye tu yekîtiya nivîskar a. Rast. Lê tiştekî girîngtir jî heye. Berovajî wê li Amûdê hatî naskirin bavê Darî ku hevalê her kesî ye. Tu cudahî li ba wî tune ye gelo ev partiya hanê ya ev partiya hanê. Bavê Darî li hemû navendên ku li Amûdê hatine avakirin beşdariyê dike, semînara jevêrkên helbestî li dar dixe û di baweriya min de ji xwe erkê Ê nivîskar, taybet ê helbestvan, ku nêzîkî civaka xwe be, nêzîkî gelê xwe be. Ji xwe wî dayî xuyakirina û wijdanê gelê xwe yî jî. Belê. Eva ya bi rastî pir nivîskar hene. Bizanim car caran ez di qenaeta min de ji xwe re dinivîsînin. Dema ku berhemê xwe jî çap dikim di xelekeke teng de. Tê belavkirin lê nivîskarê herî xwedî bandor ê ku nêzîkî civaka xwe be û cudahî û bêlayen be, bêalî be. Û ev yeka hanê di bavê tarî de diyar dibe. Eger wesêta wî temîniya wî na ku ji koçke serî deyne bira navê Amûdê ser anyayê bê nivîsandin lê bira xweş bawer be jî Piştî emrekî dirêj wê navê wî di her dilê her mirovekî Amûdê jî wê bê nivîsandin. Ji ber bi rastî dema ku mero diri cem wî na, mero li wê odeya wî nî biçûk, ew odeya wî nî nizm, ew wêneyên ku dane hevdu, ew çîrokê ku Seqayekî balkêş e bi rastî. Belê. Eva ya bi rastî cihê kêfxweşiyê ye, cihê serbilindayiyê ye. Bi rastî ez pir kêfxweş im ku îro mêvanê te ye lê mixabin nizanim ez wek daxwazîkê jî ji bûyer dikim. Fermo. Ku di demek nêzîk de bi dengê bûyer bigihe Amûdê jî ne li ser înternetê em em lê guhdar bikin. Bi xwe digihe Amûdê hin zan li nav bajar bi xwe di hebkî pirsgirêkek heye ew derbas dike Amûdê heya Dirbêsiyê jî heye. Belê. Lê car caran nizanim çima qut dibe. Ev ya em hêvî in ku ev Em ê vê ji ber çawa re kêşeya hanê çareser bibe. Lê niha em li ser înternetê bi rastî em li we temaşe dikin. Silavê min ji bavê tarî re, spasiya we dikim. Serkeftin ji bo we. Spas, spas bo telefona te. Helbestvan Ebdilselam Xoca ji bajarê Amûdê bi me re bû. Ebdilselam helbestvankî hestenik û nazik e. Hestiyar e. Gelek bîranînên wî bi hev re hene. Em bi hev re me kar kiriye, em bi hev re mamostiyan e. Silavê me jê re hene. Belê bavê tarî dema ku tu helbestekê dinivîsîne. Helbest helbet pêr diwestî jî. Tu berdewam dike, tu xelas dike, tu dawiya wê tîne, tu pênûsê datîne. Tu lê vedigere. Te dît kesekî din ku lê vegerin, bixwînin, nerîna xwe tê bidin. Yan tu ji nivîsên xwe em bêjin tu razî gelekî. Dizanim mamoste, tu dî ema wilo wilo hema di hundir di cîkê teng de bi xweştir e. Bawer bik. Bawer bik kes şêwirdarê min tune ji ca tarî pê ve. Go xweş e ez ez wê hemêz dikim wê helbestê. Wê helbestê her dike. Ew wexta go nexweş ez bawer bike da çerîn min yanî rîna wê min giring e mamoste. Riyê fêm dike û ew destê xwe me parpîç dike bi rastî destê xwe pişta min dixim şecayê ser vê tiştî. Ji vî hawî ez kêfa min girt cî helbestê re. Wek navtêdan û piştgirî dayî te. Rast. Yanî ji te re wek dibêjim erebî ecwad heyî îne û ew piştî westana te çi kar tê ji xwe di karkî westan te dikir. Rast. Mero tê te'be. Na bêtir bêtir keda wê bi rastî yanî dikaribê bêtir keda wê. Belê belê. Guman dikim telefûnek din me re heye. Elo êvar baş. Êvar baş. Serçava. Çayê mamoste. Gelkî bi xêr. Kî me re yê? Memdûhê Çamo ji Amûdê. Serçava mamoste Memdûh Çamo ji bajarê Amûdê îro telefûnê me ji Amûdê ne. Çayê mamoste. Gelkî bi xêr serçava. Sehla. We îro gula Amûdê ji birî cem xwe ha. Spas. Ti gula Walla em nav bêhnê dimane. Em nav bêhnê dimane. Çawan e? Sax bi serçavê me re mamoste Memdûh. Em serkeftinê ji wer dixwazin û ji bernamcê wer jî dixwazin. Spas dikim, spas bo te jî. Û em serkeftinê ji mamoster jî dixwazin, Evdalê Amûdê jî dixwazin. Sax be. Bi rastî bavê tarî ne ne hunermend tenê ye û ne helbestvan tenê siyasmedar jî. Belê. Bi rastî çira çira Amûdê ye. Çavê min spas mamoste. Û em serkeftinê jêr dixwazin û înşallah em emrekî dirêj jî jêr dixwazin. Sax be. Spas, em jêr dixwazin. Spas. Spas bo telefona te birayê Memdûh, spas. Memdûh Merebû ji bajarê Amûdê. Ji xwe guhdarên hêja mêvanê me Ebdalî Amûdê bavê tarî helbestvan û hunermend e jî. Lê vê yekê diyar nake. Ne hunermend mamoste. Helbest helbest. Te helbestê xwe carna wilo ji xwe re bi awaz nake. Ez belê ez awaz datînim jî rast. Belê. Birêz bavê tarî gelek nivîskar êk bi kurdî nanivîsînin êk wilo li xwe giran dibînin zimanê kurdî behanak wan heye. Bahanak sereke ji hemûyan re heye digihê hevdu. Ew jî dibêjin wela zimanê kurdî têra hest û nestê me nake. Têra me nake, têra helwestê me nake, têra tiştê hundirê me nake. Ev gotin rast e. Tanrı mamoste. Tu dixwazî çi ji me re bêjî ma kesê hanê? Ev kesana ez bêm te dî meselek pende kurdî heye. Dibê yekta dar bin na bi duta tê rana bine. Eynî ev mamoste. Tê Tîpê kurdî têra 50 milyon kurd dike. Belê. Çilo têra te nake. Belê. Ha îca mamoste veya ez bên bikî lawazî ke. Ji cem wan xwe ye. Belê. Em. Nameyê me gelek çêbûn bi rastî ser rûpela Facebookê em hênka bixwînin û em ê vegerin pirsê xwe. Roman Ehmed silav şandî, Hemûdî Amûdê Hisên silav şandî, Cûdî Pêla silav û dil şandin, Îdrîs Hecî Tahir bi tewfîq bes bidî reqem li îzaa al ardî 429 101 em em hêvî dikin deng tê te û tê guhdar dike. Ebû Umran Meydanlî silav û kenek şandiye. Herwiha Hisên Mihemed Merheban merheban gelkî bi xêr. Noşîn Bîcirmanî helbestvan û nivîskar ji bajarê Tirbespiyê dibêje spas ji mêvanê we re û spas ji ked û karê we re spas birêz Noşîn Bêcirmanî. Îlyas Faris ji Elî Simoqî silav şandiye. Riyad Selaheddîn Umer zor ciwan e dest xweş spas. رجاء محمد يسعد مساكم كل أهالي عمودة بترفع فيهم الراس بتمنى لك التوفيق وتحقيق الأماني أكثر وأكثر شخوا بهوالا ما هوالا بويرج باشور حرجاري مرد نويسين سباس بوتا رجاء محمد. بيلا بيلا قامشلو مساء الخير من قلب بورين من قلب هولير لقامشلو وأهل قامشلو. بيلا بيلا مساء الخير من قلب هولير لقامشلو وأهل قامشلو سباس بوتجي. Êva Silo dibêje êvar baş êvar baş bi hemûyan re spas ji bo nameyê we. Em vegerin guman dikim telefona dîsa heye. Elo êvar baş. Êvar baş. Belkî bi xêr serçava. Çawayî mamoste. Serçava. Şoreşê Amûdê ji bajarê Amûdê. Serçava gelkî bi xêr birêz Şoreş. Em spasiya te dikin mamoste li ser ev programê hêja. Serçava gelkî bi xêr. Û bi rastî çi şevêrka helbestî wek dibê hek hebe hek helbestvan û mamoste bavê tarî lê bi bi rastî yanî em Çêjek wê din heye. Tamek wê din heye. Belê. Destpêkê de spasiya we dikim û bi rastî ev demek jî mamoste bavê tarî nedîtiye berê timî civatê me bi hev re bûn. Ez silavê xwe jê re dişînim. Bi rastî mamoste bavê tarî jî yanî em çi gotina bêjin di mafê wî de bi rastî em ti maf nad ji ber ku erê bavê tarî lê bi helbestên xwe wek dibêje Ronîdar e. dike. Belê. Dîsa em spasiya mamoste dikin û em spasiya we dikin ke Bûyer FM li ser programê xweş û geş. Spas. Spas dikim birayê Şoreş bajarê Amûdê me re bû. Spas ser telefona te. Berê guhdarên hêja kesê dixwaz tevlî programê bibe, programa wêjename ji radya Bûyer FM 103.5 dikare ser rûpela me Facebookê Bûyer Press slash Erebî binivîsîn yan jî rû nemra WhatsApp 09 3 8 814 her wiha nemra erdê 429 101. Birêz Bavê Tarî ti gelek cara dibêje divê pênûsa te keysê ji te neyne. Divê ti her timî keysê jê bîne. Mebest cihê çi ye? Pênûs keysê ji mirov tînin carna? Rast. Ev çawa? Zana mamoste berî vêya silavê min ji her ê nameşandin û ji bo kesê beşdarî telefona bûyer bû. Silavê min ji gişa re ne mamoste Mendo Ebselam û mamoste Şoreşê Amûdê. Ebselam Xoce. Û min got Ebselam Xoce jî silav û sed silav û rêz bo wan gişa. Zana mamoste pênûs ji pêşinde de gotinî giran hin mere naxwaz mere tê ke warkî dirêj statedî dibê gotin pele pîvazê tu ser hev du radike. Radike. Lê hema tu bû tu bû evdalê pênûsê dikeve warkî de. Ema pênûs evdalê te be tu wê tu wê tu wê werdigerînî. Tu Tirşma wê digire tu tu rê tu rê dide ber. Çê nabe ew rê bide ber. Te ji ber vî hewî çiqasî pênûs azad be Dil jî û hest jî azad mamoste. Yanî kurdê me giş tu kîja xwîna kurdekî heyî xwîna yê sor û kurd e. Yanî sor spî li cem me tune. Giş kurd in û silavên me ji gişa re hene. Lê hema ne bere ne dil xwestin. Bi kesê helbestvan lazim banga wî çi be. Helbestvan im serbixwe me ez wijdanê gelê xwe me. Lazim banga her helbestvanekî hebe. Gelek mere bi leyana bi etrafa neyê girêdan. Yanî tu jî kurd û tu jî kurd û tu jî kurd herkê bi hawakî wek te dît dibê ev qed heyankî ji vî çêdanîne. Yanî Kurdistan doz. Rast. Xweş. Em ê helbestekê bixwînin. Tu evînî çilo dixwînî? Wala em ê dervê evînî bixwînin. Tu zanî. Yek evînî hebkî dirêj mamoste dibe? Dibe. Husn û cemala dîlberê dayî ser şewqa fenerê Aciz im ez ji wesfê wê hilal û bedr û qemerê. Mîna heyvê ji reş derbê, tîrêjên jê spî û zer bê. Şibihê şewqê ji mermer bê, roniyê dide her derê. Gulek hezar bêhn û reng e, delal û naz û qeşeng e, sakit û mest û bêdeng e, pêşbera çav û nezerê. Nismak ji bayê sibayê, vê re bilbil ket semayê, sed awaz û nexem dayê, sema kir dewsa keserê. Buraq û mîlava behrê, doseya mizgîn û qehrê, cer'eya jiyan û jehrê, hêviya dil û cegerê. Rû pir niqa û zelal e, ristika xewn û xeyal a, bi top û şûr û mertal a, rawestim ez li himberê. Li dêman xal nû derdikin. Li dêman xal nû derdikin, bisk û kezî ser şir dikin, agirbest û berger dikin, kîz û têkeve ez berê. Hibrin her du çavên direş. Di ser wan re birhên dişeş, bê mey kirim gêj û serxweş spî kir tîpê defterê. Lêvê wê dil bi gilyaz in, tije îtab û neyaz in, mey û qedeh jê digaz in ji mohra çerx û qederê. Li ser çenê cotik xal in. Li ser çenê cotik xal in, porê herîr wan dimal in, mehbet û eşqa evdal in, xwedanê êş û kederê. Gerdin lu'lu û mircan e, Bax û ac û kehreban e, Sed nêçîrvan têr xuyan e, Seyd û nêçîra hunerê. Sînga wê deşt û zozan e, Mêrg û çîmen û bîstan e, Bihar û baxê gulan e, Tev bêhna misk û emberê. Berê wê cotek biyok in. Berê wê cotek biyok in, Tije istore û çîrok in, Sed rêwan û babîsok in, Heyhat goz bigihê maberê. Bejn tê bê spîndar e, Rîhan ji ber wê neçar e, Gil zeyzefûnê bi bar e, Etrê dide her deverê. Sibhanallah diyarîk e, Gulek tê bê mozaîk e, Qews û qezeh jê alîk e, Razek ji çerx û mehwerê. Nizanim rast e yan xewn e, Yan jî ji pîvana kewn e, Simbil û gulek bê ewn e, Evîn û keys û cîgerê. Şîn û geş dibe her salê. Di nav ristê de wek lalê, dikişîne nezer û balê, dinoşe ava Kewserê. Spas. Spas mamoste. Spas. Spas. Ji bo Berdistanê. Bi rastî pirsek ji me re ser rûpela Facebook hatiye. Ji xwe pêşî Hani Yûnis silav ji te û mêvanên te yî rêzdar re. Saz Abdulkadir spas. Ridwan Xizêm êvar baş, bajarê Elmanya. Îvan Kefo lekum faiq التقدير والاحترام أيها الشاعر المبدع بابê Tarî تفتخر عموده بك. Spas. Herekola Amûdê pirsa kiriye êvar baş, çawa mamoste fêrî qafiya helbesta helbestê bûye silav û rêz. Pirsa wî tu çawa fêrî qafiya helbestê bûye? Mêvanê me Herekol Amûdê. Spas. Spas. Silavê min ji gişa re nav kesê beşdar bû. Mamoste paşbendî qafî hingî geriya me yanî carna qafîk Ji min lazim ez lê gerim. Ez wilo rûniştî min dirim herça bircê Kurdistanê. Xelas giring divê û çênabe ez wê wê rêzikê xera jî bikim. Divê tu wê bînim. Divê ez wê bînim. Têxim ciyê wê. Û di qafiyê de hingî ez geriyam zaravê Kurdî ez geriyam mamoste ji kîkan û milan û yanî min derek nehiştî Girkî girkî pêwîst e ez ji kîkan tên dixêm. Ya mesela ji alî aşîta. Ya soran. Ya a kî be. Ji ber vî hawî kêfa min ez bi qafiyê ve girêdayî im û ez naxwazim rexne jî lê bibim bi rastî. Hingî ji gera min ez geriyam û min li van tişta ez girkî geriyam û li pendê kurdî, li çîrokê kurdî, li kevnetorê kurdî, li keleporê kurdî ev tiştana giş min ji vî hawî kişandin. Yani tu peyvekê soranî di nav helbesta xwe de derbas kir ne arî çêlî ne ne mişkileyî ne pirsgirêk e. Kurdî kurdî Giş dibînin kurdî. Ji xwe tu gelekî geriyayî û te gelek tişt jî dane hevdu dwarê keleporê me wan ser wan wanê hanê jî. Her wiha tu dibêjî helbest û huner cêwî ne. Ev gotina te pir kêfa min jê re hat. Rast. Helbestvan ewr be hunermend bara navî ye. Rast. Tu mir şîrove bikî vê gotina hanê ji guhdara re. Zanim mamoste helbestvan bi rastî hunermend cî wê heye lê cî helbestvan tune. Hew ser pirtûka ye. Ser teyî dîwana kê lê hunermend hunermend dirkev ser qenewata televîzyona û û helbestvan di ciyê xwe de yî lê dîsa jî lê vegerînek ji hunermend re ye. Yanî her kû de wê vegere cem helbestvan. Helbestvan lê vegerek ji hunermend re ye. Yanî ê helbestvan helbesta xwe binivîsîne belkî 100 salê jî serê kaxeta ha mîn çap nebû neyê belavkirin. Dengê xwe nastîn mebest ew bes hunermend istira belav bû. Tamam neynik yani dikaribên hunermend tişkî veşirtî derdixe. Lê wê derkeve bi her awayî wê derkeve lê bêtir zûtir dike. Û ez bêm yanî helbestvan bi rastî pirçek ewr e û hunermend jî barana wî ne. Bê hev nabin cê wî hev in û her du jî li cem meha cê rometî ye bi rastî cê pîrozbahiyê ne, şanaziyê ne. Ji xwe me got Evdalê Amûdê tevlî tiyekî tê nivîskara nebûye, xwe dibîne wijdanê gel. Her wiha ne hevalê ti partiyên siyasî em bêjin rêxistinkirî. Lê xwe dibîn hevalê hemûyan jî di heman demê de. Pirsa min ew Di helbesta xwe de te pesin ji seroka re dayî kesên siyasî em bêjin. Tu zanî mamoste ê min kesê sax li ser wan nabêjim. Kesê çûne ser dilovaniya Xwe. Xwe kesên sax. A kesê sax na. Ez nabêm bijî û eyneke ez canê xwe li ser kim. Ji kesî re ez nabêm bijî. Ji ber çima heyî sibê bê guhertin. Heyî sibê xwe bifiroşe. Helwestayê bê guhertin. He, ya gelek tişt di nav Kurdan çêbûn û dîrokê derbas bûn. Ji vî tiştî çênabe ji saxar bên bijî. Taban bijî ji her kesî re jî Kurd e. Lê hema mere ser wan nebêje. Ji bo sibê meselek neget, li mere ve neger. Sebe neger bi awakî selbî neyî. Ber vî hawî me ana helbestek çêkiriye lê eynî ser vê pirsa tê ye. Ez bêjim bi izna te be. Fermo. Spas. Serdema lezgîn û neqşeya rê. Çiqwa comerd e, çiqwa comerd e dîroka Kurdistan di xaka Somer de Mîdya û Mîtan ji Sykes-Pîko peymana Lozan sînor û bombe dehfik û pîlan Welat sipartin Mehmûd û Osman. Faris û Tazî bûn hevparê wan. Li ser me danîn pir mirc û pîvan. Me ji hev dibirîn wek pezê bê şivan. Çiqa komkujî, raport û ferman, heya guhertin paşnav û nîşan. Di xaka me de em kirin mêvan. Li ser laşê me navê xwe kolan. Welat kirin do ji agir û dûman, perdeyên direş, kuştin û zindan, gef û komkujî, koçberî û talan, xwîn û darvebûn, îşkence û lêdan. Ban dikin kona, ban dikin kona jîr û xwendevan, rewşenbîrên me, şagird û hozan, nema bi rêsin tayê bi guman, ji pînê kirasê Mehmûd û Uthman, nema bi hûnin kindira pîran, Qadî û Riza, Ehsan Fetehyan. Bera hew birje xwîna Erxewan, deşta Bîngolê, Dêrsim û Botan. Çemê Arasê li çayê Berzan, hêlana demê Helepça Kovan, xewna şagirta li zêwa wêran, 200,000 kes li Enfal bû qurban. Hazim û Leyla gorî kirin can, zindan ronî kir mezlûmê Doxan. Qasimlo kuştin Savakê Îran sala şêstî de du sed pak rewan. Nifşekî sax bû tev bûne qurban. 2004 bûye navnîşan Meşûq û Meş'el dane dû kerwan. Dîsa nû kirin kuştin û zindan Evdalê orkêşim gorî we bi can. Xwe bêpar nekin ji vê rewşa han Pakrewan mûm in di nav bazirgan. Jîn va hatiye beran ne bi leylan Va îro hatî buhara gelan. Di ava şelû de nebin nêçîrvan, têkevin hicra Hekîmê Luqman, milet birîn e jêr bi min derman. Spas. Spas. Dîroka Kurdistanê di helbestekê de kom kiriye. Te keser jî pêr kişandin. Belê ji bilî helbestê ji xwe em dizanin tu derbarê folklor û keleporê kurdî jî tu mijûl e. Em naxwazin mafê tecrübeyê jî winda bikin, em ê hebkî behsa folklor jî bikin, heger derfet ma min veger helbestê. Ev yanî guhdaran tê jî folklor û keleporê kurdî ji ku hatiye? Ji kengî de? Mamoste yanî çûkanî de ez ser erebê erebê dişixulîm. Ereba bergîl. Çim gunda muxerme difirotin, mixrat difirotin, dikirîn. Etarî yanî etarî. Lê hema ez çûm li oda me nikar veger malê çevkê de. Yanî çar roja pênc roja ez venedigeriyam li odê li oda dimam li mala dimam pirs û lêkolîn. Ev salên 80 85 wan ça yan jî Ev berî 80. Berî 80. Berî 80. Lê a 80 piştî 80 bû helbest. Helbest nivîsand rast. Îca di vî hawî de piştî wê bû motorê Seydolab. Ez wê jî kar pêş ket. Pêş ket ez tegallet çê bû. Îca di vir de dîsa geriyam yanî gotinê kurdî gelek gotinê kurdî bincil bûne bincil bibûn min wan derxistin. Gelek tişt çîrokê kurdî ez te bêm serpêhatiyê kurda kelepor yan tu bê çi bi çi rengî alat alavê kurdî zeyê kurdî ez te bêm cawê kurdî ev tişt min giş li cem min nivîsîne û li cem me amade ne. Ji çapkir nekir, ji hewa kir, ji der kir. Lê inşallah wê çêbibe bi derfet. Baş ev karê te yî gerê û danheva folklor û keleporê kurdî te arîşe û astengî pêşiya te derketin em bêjin wê şaxê ji xwe desthilatdara rejîmê xurt bû. Em bêjin di warê ewlehiyê de, di warê aborî de, di warê civakî de çi astengî hebûn? Bi Xwedê mamoste giş hebûn. Taybet di warê ewlehî û emin de. Bi Xwedê mamoste ez çend cara teba ji bo Newrozê ji bo Newrozê carkê ji bo ji bo Newrozê 4-5 cara ez hatim girtin. Ji bo carkê ji bo tedî ew ê li dîwara xistin min seqata ez carkê hatim girtin. Û helbet ez ne poşman im li ser vî tiştî û di berxê ne ji kêrê re kî dibi bera bibe. Lê astengî di her warî de lê ev tiştê derbas bû. Di warê aborî de hela ji xwe Hêç ma baya tedî Xwedê gotî û xelqnakum derecat. Qey ji dereca kêm in. Di warê aborî de. Ew folklorê te dayî hevdû hemû jî ew heger navê giyaka bên, navê pend bên ew jî te nivîsandine. Giş nivîsîne. Ne çapkirîne. Na ne çapkirîne. Îcar teban ez dixwazim helbet ez dixwazim hinek li vî tişê xwedî derkevin. Yanî Ez dixwazim ez çap bikim bi rastî. Û çima çap nake? Gelek desteyê me yê nivîskara çêbûne ya rewşenbîrî çêbûne. Em bêjin partiyê siyasî gelek derfetê wan î baş bibûne, alîkariyê dikin carinan. Çima tu çap nake? Te ji keskî nexwestî, keskî pêşniyar nekirî ji te re bi kerem bike. Sax be. Mamoste Palo partîk ne mal deriyê yan nexist. Ehmedê Palo. Bi rastî yanî lo mixabin û giş yanî Carekê nexwazim ez bêtir kûr herim. Kûr her. Ji keleş re nemir keleş. Jê pirsîn ku keleş tedî hevalê te qedîn bû. Vegeriya ku ku wê keleş veger partiya me te bikin wek cigerxwîn û venegeriya. Çi mebesta wan jê bi te bikin wek cigerxwîn yanî te navdar bikin, te bidin pêş. Te bilind kin. Yanî bine Çima partî çima partî ez ezîtî di hundirê xwîna wî de yî partîtî. Ku tu kurd i berî berî tu partî bî tu kurd i berî her tiştî tu çima tê van nakokiya û ezîzîtiyê biafirîne. Ez ji bo vî hawî. Lê mamoste bi rastî deriyê me vekirî ji bo aga ji bo agahiyên ji bo kevnetorê kurdî ji bo keleporê kurdî kî bê ez ê bidim. Lê a helbestê ez naxwazim ez çap bikim. Di bin siya hin kariya hemza xwe lêxin. Ez naxwazim. Pêşniyar hatin kirin ji te re? Gelek ji min hat kirin û kam ji te re çap bikin bi wena. Ez dixwazim kesekî wijdanlî, kesekî destê xwe bide ser wijdanê xwe û kurdî tu ji min hez dike beşdar bib. Di vê hawî de ji min çap bik û ez helbet ma ez em dikarin bên bi alîkariya filan kes filan filan filan. Wê çaxê keda te di şer dimîne. Lê em me di rêya partiya re û ez çênakim mamoste. Hemza wan ne lê be ez amade me. Lê hemza xwe lê nexim. Yani qeza te ew loga lê dike. Xidma wan heye. Xidma wan heye. Lê kes kesayetek taybet dewlemend bixwaze alîkarîkê bike çi pirsgirêk cem te tune ye. Na tune na. Te çima nebûyî yekî yanî hevalê têkîtiyê nivîskaran? Xwedê mamoste hatin cem me. Pêşinde de hevbendiya helbestvana cem me hebû. Li Amûdê. Li Amûdê deh 15 20 hunermend bûn. Efwan helbestvan bûn. Lê îca got hûn ê bên me got em ê giş bên. Em hûn ê me heye qebûl bikin em ê bên. Ê qebûl nekin em jî neçûn. Û bi rastî ê me Em naxwazin bitêkevin bandoreke sî mamoste ji bo me re azad be. Ya. Tu di festîvalê helbesta kurdî de beşdar dibe? Na. Sedem? Ew nidibin siya ti partiya dê guman dikim. Mamoste. Komîtek heye. Mamoste li qeyika siwar tên kêfa min ji van hawar nayê. Çawa li qeyika siwar tên? Yanî li mocê siwar tên. Çawa ne? Hed tedî kurd bê her warek û biharek. Berzanî berzanî nemir rojek wî heye di wefata wî di ser wî bêj xwe tê di vala bike. Ne daî ne ji bo 12 Azarî şixulê Berzanî jî. Ne ez vî hewî li van em wace van va qeyîka van sifînas wartin kêfa min ji festîval giş giştî ha. Li van tişta tê min. Erebî dibêjin rukûbul mewce. Ah. Li mewcê siwar tê em ez van hewa kêfa min jê ne. Ji bo vî hewî ez beşdar nabim. Wek helbestvan te ji xwe tu guhdar dikir tu dibihîzî çi çê dibe di festîvalên helbesta kurdî de. Te ji helbestê wan çawa astê wan dibîne? Tu ji wan razî ye? Yan jî hema wilo herêk rabûyî û. Mamoste tî pêşinde min got, min got çiyekî helbestê nivîsê cihê silav û rêzê ye bi rastî cihê deqûlkirinê lê divê divê ew ew xwe qebûl bike civakê di mamoste. Em ê te qut bikin guman dikim telefonek heye. Em nexwazin li ser telefonê bihêlin belkî. Elo êvar baş. Êvar baş. Ser çava. Çawa yî? Gelkî bi xêr kî mireyî? Nûşîn bê Jirmanya sera. Gelkî bi xêr mamoste Nûşîn bê Jirmanya helbestvanê me yî hêja. Sax be spas. Gelkî bi xêr. Kî mire ye? Qadir Egîd. Çawa yî mamoste? Wê gelkî bi xêr ser çava. Silav li te. Spas. Û li mêvanê te. Gelkî bi xêr. Û spas ji bo vê keda we û xebata we. Bi rastî bê hûn yanî wek ronahîkê didin helbestvana xelkê bi wan didin naskirin. Spas. Belê mamoste. Dîsa jî dubare silav û ez dema we gelkî nabim û em ê hev bibînin înşallah di rojê bê de. Înşallah. Ji xwe sozek me heye ji bîr neke. Sozek me heye ji bîr neke. Va ser zindî ji te re dibêjim. Vê derê li gund e. Belê. Spas mamoste ser telefona te, spas ji bo beşdariya te. Noşî Mecirmanî ji Tirbespiyê spas. Silav rêz. Em vegerin niza dema me çi kes maye, dem jî deh deqe maye. Em ê wilo kurt lêxîn pirsê xwe. Me ji te pirsî çima te tîpê erebî dinivîs tu bi kurdî nanivîsînin, tu fêrî kurdî nebû destpêkê û tu mezin bû ji xwe derfet nemaye. Bi rastî di 81 de ez kurdî fêrî kurdî bûm lê tîpê mezin ez nivîsim mamoste. Tîpê biçûk ez tênegihiştîm bi rastî. Min nekir kar jî lê tîpê mezin ez karim bi ser binivîsînim bi tê şa jî nebûm ha bi saeta. Lê xwendin ne wek nivîsandinê îcar ji ber vî hayî min kir sormancî ez bi erebî dinivîsim mana xwe kurdî didim. Belê. Helbestek te jî heye dibêje em çar in û ew çar in. Her çar bi hev re neyar in. Em berdewam bikin. Ev kevn e mamoste. Heştê dê te nivîsandî şerm û her çar zordar in. Kanî. Donka me xwarin ser betrolê. Donka me xwarin. Ev çîroka ew çî ye û çima hat em bêjin nav stand? Ez zanim çilo mamoste vana di 81 û du sê û çar û pênc de jî piştî 82 ewlo Newroz ava bûn. Ji ber wî ava em çar in ew çar in. Em rastî jî yanî ew em jî çar in ew jî çar in. Û her çar bi hev re neyar in. Û em jî eynê wek wan in. Lê li ser me yek in. An heta dî min helbesta xwe digot dijminê hev in lê li ser me yek in. Ez ji ber vî ya wî û xêratê me jî dixwin em bêpar in. Yanî em xwedî erd û bê erd in. Em bêpar in ji mafê xwe. Em bi ser vê manî bûn. Belê ew çîroka ye. Di nirîna te de ev Helbesta bêj tu bi awakî rexneyî tu rexneyê dike. Helbest dikare rewşa siyasî bandore lê bike yan tesîrê lê bike. Ger rexneyî be. Em bêjin mînak ev te ji heştê nivîsandî heger. Zanim mamoste. Pirsê te bi rastî te dî jinek dibê lûb em badiye erebî. Dil cem dil e. Zanim çi bine. Ev helbesta me eyn li ser vê pirsa tê ew jî. Dikare biguhere xusa ki me re yekîtî kê bike mamoste dibê çi? Fermo. Kurdî û erebî ve ya. Belê. Li ser pirsa li gor pirsa te ye. Belê. Dibe rêxistin û zagona gêrîka wel ibretu fî sûretin neml. Ristika hil û mircan û morîka barekallahu cema'a welem min şemil. Ne wek hêlîna qit ku çivîka wel kullu yehibbûne bircil heml. Dema dehf û tor û polîtîka we hazel alemû leyse alemil qeml. Û ana şêr bûyî nêçîra wawîka fil e'yunî zerril remadî wel reml. Pavik têr bi helbet guh nadi çêlîka la tenkirû heyatil yewm heyatil yewmî emel. Gulê geşin jiyana pinpinîka el madî zikra wel xedû emel. Silav bo te bi hezara. Silav bo te bi hezara ya şeceret rimman Tev kulîlk û hinara meştûle bi îdil însan Hinar dide bi bara mehrûse bi eyn rehman Bin destê setemkara min fakîhat ridwan Qral û serkomara ma de'ûkî bil eman Ti sûdî gelek ti sûtî gelek cara bînarê dûnî dixan Xistin rêza gunehkara la hewle wela lîsan Deveger mîna cara wela fî qeyd rîhan Xwarina ol û aldara wel kulu fîkî tem'an Rehmel dê û bavê guhdara wel yudîyûf rehman. Dest xweş. Spas. Bi awayekê ve nêvî kurdî nêvî erebî. A min e. A min çêkirî mamoste. Cezîrî taban bi çar ziman re çêkirî. Çar ziman. Bes a min bi ziwa tenê. Kurdî û erebî, farisî û tirkî. Belê em bixwazin pirsa pirsekê ji te bikin yanî ji xwe te dor 600 700 helbestê nivîsandî. Yek ji wan heye ro gelkî nêzîk tê tu bilo xwendina wê tu bilo mirtah be. Erê wek min eşê kirî mamoste bi rastî ji hundirê hundirê giş ji hundirê dilê min ji ve ji hundirê hundirê dilê min. Ez dûr vegerime pirsan te ser Amûdê çi nivîsandî? Ser Amûdê gelek nivîsandine. Gelek. Gelek. Ji ber te Ebdalê Amûdê ye. Bêtir strana jî mamoste min dane gelek heba stran. Wek kîjan Amûdê strana Amûdê? Strana me nevê te li ser dilkola sînema gurê şermola ev yek a Amûdê deng ji te nayê. Girmîna şêr qesa xwe nayê ew jî bûyî stran. Ew kê strayî? Min dikar salkê Newroz di 2006 hat Newrozê hat gotin û Brahîm el Umerî gotî wî gotiye û Muhammed Can xortkî ji Tilhebeşê wana li Ewropayê silavê me jê re li wî jî gotiye stran. Yekser 12 Azarê ew ser Amûdê. Lê ji bilî ê Amûdê em vegerin helbesta herî nêzîkî ber dilê te. A helbest. Te bi xwe re aniye. Ev hanê min eş çêkirî mamoste wilo. Ez pêşniyar dikim ev ê helbesta a herî nêzîkî ber dilê te me pê xeleke xwe dawî bikin. Bijî bijî. Ez dibêjin xîtam û hemisk. Bijî ji te re. Belê. Helbestvan, helbestvanê Kurd. Te behsa geleka kir xwe koçber û feqîriyê mirin û heyan dawiya wê jî min giyan birêz rehma Xwedê li Ferhadê Ecmo. Çima qedr û qîmetî tune yî? Çima nayê ro guh nayê dan? Sedem çi ye? Ji wî yan ji derdorê yan ji civakê yan ji siyasetmedarê? Mamoste mamoste û têk ji wan e. Rast zanî çawa mamoste vana Helbestvan bi giştî ha û hunermend jî. Tu dibînî ana Remezan Omerî silavê min jê re emrê 75 sal e paşguh bûye. Nezîro Berê sê roja mêvanê xeleka me bû. Bijî. Navê Nezîro dîn bû. Abdûelanî dîn bû. Ma hunermend in paşguh dibin mamoste paşguh dibin. Lê îca helbestvan bi rastî hingî dikevin êş û azar û kul û derda û teban ez dibêm helbet jî kes çi kesî li ber pera zeîf bî ew ew qelp e bi rastî yanî û xwe ti car xwe xwe nadin hemberî pera helbestvan ji ber vî hayî paşguh dibin lê hemû şen û û helbestvan hin jî di heman demê de dibin peye û dibin pênûsa rast rast kî dibê bijî dibê ortu jî kî dibê bijî dibê ortu jî hin êw li hene ha keysbaz in keysbaz in wala şelûd nêçîrê dikin rast û û helbet mamoste di her derê de hene vana lê ême kurd lazim em vê nekin Belê. Ez ê pirsa xwe dayî ji te bikim wer dema me em ê hesabê helbestê jî bikin. Fermo. Guhdar û xwendevanê helbesta kurdî hene. Kesê helbesta kurdî fehm dike, ê pê mijûl dibe, ê dişopîne. Li gor te tu helbestvan, tu dinivîsîn, tu dibînî kesek derdor lo guh dideyê. Eger erê be baş, eger na bi çima? Bizan çima mamoste, bi rastî hene, çênabe tune be. Lê îca Helbestvan miletê me miletê me dikaribê 80% bi helbestê dêşe, dikeve hundirê helbestê. Û nerîna min de helbesta cihê xwe bigire dil û mejiyê mirov de ew helbest nare. Ji ber vî hewî helbest êşa te dibêje. Va dana min ji te qala dara hinara kir û qala gêrgêrîka kir û lem şemil. Ez êşa te dibêjim mamoste. Ji ber vî hawî. Berê tev wilo berê xelkê digot qerwel kirin. Berê yanî berî bîsî 40 50 şêst salî digot vana qerwel kirin ew ê hunermend jî digot qerwel kirin. Lê nih wek mesela nih lê hay bûn. Ji ber vî hawî ez bawer im wê xwendevanê wê. Ez dibêjim helbest heger cî girtî bi ew ciyê xwe digire ew xwendevanan tîne ew guhdaran tîne. Bijî rast. Wek helbest qels û lawaz bi çi qeys xelk li derdorê hebin belkî malkekê du malka sê malka guhdar bikin lê berdewam nakin. Rast. Yanî bi kurdî dibê hespa çê êmê xwe zêde dike. Te dî hespa çê êmê xwe zêde dike. A çê. E. Hespa çê êmê xwe zêde dike. Ev jî helbesta xweş wê helbet guhdarê xwe cumhurê xwe zêde dike. Xwendevanê wê e. Sêna me mane ez ê li wan jî vegerim em mafê wan winda nekin û em xelekê bi dawî bikin. Dîs Ridwan Xizêm Tehyatî leke mamoste Qadir ve li dayfike el-kerîm ve sahib el-eş'ar el-cemîle Ridwan Xizêm ji Elmanya Fewaz Elo Tehyatî Istaz Qadir leke ve li dayfike min Elmanya li Amûd el-Hebîb me îro gişt Elmanya ne şopînerê me Selam Xelîl Serkeftin Şêx Mûs Osê Tehîye l-Ex Qadir Egîd ve li dayfihi el-kerîm ve etemenna lehu el-teqeddum ve el-tewfîq Bavê Ronak en-Nimsa. Spas. Solîn Salih Yes'ed Mesakun û Hoşnak Zana Tehyatî Istaz Qadir Mumkin sual استاذ قادر كل شخص له موهبة خاصة بعض الفنانين يغنون عن الحب والآخر عن الوطن والآخر عن الرؤساء بس پرس ناس نکر پرسا wî çi bû dixwaz pirsekê bik pirs nekiriye spas bo nameyê te herhal. Zarîfa Sekvan, Heleqa Mumeyeze, Eş'ar Raya, Îs'ed Mesakon spas ji bo namê we hemûyan, ji bo têkiliyê we û ji bo guhdarkirin û şopandina Radya Bûyer FM. Belê birêz Ebdalê Amûdê bavê Tarî. Em wisa digihêjin dawiya xeleka xwe. Eger gotinek dawî yan jî pirsek mişte nekiribe, di serê te de mabe, tu bixwaze bersiva xwe bide, serbest e. Spas. Ez wek helbestvan banga min ji bo her kesî. Lê hema me belkî me qala Yekîtiya Miletê Kurd jî nekir. Derfet çênebû. Banga min ji bo her helbestvanekî ber destê xwe bide ser wijdanê xwe. Yekîtiya miletê xwe bixwaze. Ber hev diwerin. Derfet hatî. Derfet Kurd dibê te girt ber net te berda bi dû neket. Dû nekef. Ez bi hêvî me her helbestvanek, her her nivîskarek peynûsa xwe berê bid yekîtiyê û van nakokiya û van van tişta ji bîra bikin dûrê xwe bibin. Banga min ji bo her kesî destê xwe bi dûv geçirme bikin û xewn û sawera xwe bi cî bînin. Ji xwe geçirme gotinek amûdî nizam bêtirim kar tînin ev hev dugirtî. Belê mamoste ez ê xatirê xwe ji te û mêvanan jî bixwazim û piştî me xatir xwest tê helbesta xwe mê pê dayî bikin. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Radya Bûyer FM û bernameya Wêjename ji bajarê Qamişlo. Wisa em digihêjin dawiya xeleka xwe ya îro ji bernameya xwe. Mêvanê xeleka me ji bajarê Amûdê helbestvan Evdalê Amûdê bavê Tarî Siûd li vir amade bû. Em spasiya wî dikin. Li ser kontrolê Arîno Palo û li ser weşana zindî Rewan Egîd û li pişt maykê Qadir Egîd ta xelekek din û mêvanek din û sohbetek din her bimînin şad û bextwar. Fermo mamoste. Silav û rêz. Berî wê jî ême jî silav ji bo bûyer û ji bo karmendê wê jî ji bo her kesê li me guhdar jî dikim. Helbesta min bi navê Sebrê Xwezî. Xwezî min tu nas nekiriba û tu neketa dilê min. Xwezî min tu nas nekiriba û tu neketa dilê min. Berê dil tije jan bû, tu jî ket nav kulê min. Kî bîras te bibînim û rûnêm li kêleka te. Ev kê te şanî min da, ez ketim ta toleka te. Nerîn û kinek ji te dil tije hêvî dibe. Deyaxê digirim ji te dil bê te sêwî dibe. Hêvîjen im ji jînê ji bo te parêzvan im. Bere emir tev biçe ebed lê ne poşman im. Heyfa wê bejn û balê Heyfa wê bejn û balê ket bin bayê qederê. Di nav destê nezana heyhat got jê derê. Sebrê heger ez mirim Sebrê heger ez mirim serkî bide gora min Gurdek gulê zer bîne biçîne derdora min Li ser goran binivîs bi fermiska û bi xwînê. Serdana evîndara bên tewafa evînê. Spas.